Li gorî nûçeyên ku medyaya Tirkiyê belav kirine, di tebaxa îsal de herî kêm 31 jin ji aliyê mêran ve hatine kuştin, 79 jin, 40 Bakurê Kurdistan, 40 Tirkiyê, rû bi rûyî tund û tûjiyê hatine. Li gorî amarên ku tebaxa 2022 yan li ser medyaya Tirkiyê hatine belavkirin, em ê niha balê bikişînin ser 13 jin bi awayekî bi guman jî mirine, 12 zarokên keç û kur rûbirûyî destdirêjiya cinsî ya seksî hatine, 13 jin rûbirûyî destdirêjiyê bûne, şeş jin neçarî laşfiroşiyê kirine. Li gorî amaran herî zêde li parêzgehên Tirkiyê jin hatine kuştin. Li ser vê nexşeyê jî ji xwe em dibînin temaşevanê nêja em ê niha yek bi yek pê de herin. Weke nimûne li bajarê Tekîrdagê jinek hatiye kuştin, li Balıkesîrê yek, li Zonguldak yek, li Stenbolê sê jin hatine kuştin, li Sînop û Enqerê her yekê yek, li Konya û Edenê her yekê du jin hatine kuştin, li Yozgat û Efyonê bi heman rengê her yekê jinek, li Artvînê du jin hatine kuştin, li Îzmîrê pênc, li Aydinê du, li Antalyayê jî jinek hatine kuştin. Ev li bajarên Tirkiyê ne. Em ê bêne ser nexşeya Bakurê Kurdistanê jî ka li wir nexşeya tund û tûjî û kuştina jinan bi çi awahî ye. Li Bakurê Kurdistanê bi giştî çar jin hatine kuştin, yek li Amedê, yek li Dîlokê, yek li Kilîsê, yek jî li Şirnexê di meha derbasbûyî de bi giştî çar jin hatine kuştin li Bakurê Kurdistanê. Sedemên wan ji hev cuda ne, cûr bi cûr in, em ê niha bi kurtayî behsa wan jî bikin. 18 ji van jinên ku hatine kuştin ne diyar e ji ber çi hatine kuştin. 10 ji wan daxwaza cudabûnê kirine yan jî nexwestine li gel hevjînê xwe li hev werin. Ew kesê ku pirsgirêk navbera wan de heye dixwazin ji hev cuda bibin, nexwestiye pê re li hev were, hevjînê wê çûye ew kuştiye. Jinek ji ber hesûdiyê hatiye kuştin, du jin jî ji ber mesela deyn û pirsgirêkên zeviyan hatine kuştin. Ji aliyê kê ve ev jin têne kuştin? Herî zêde ji aliyê hevjînê xwe, ji aliyê hezkiriyê xwe ve têne kuştin. Em ê niha bi kurtasî behsa wê yekê jî bikin ku ne ji aliyê biyaniyan ve, her tim ji aliyê kesê herî nêzîkî xwe ve têne kuştin. 22 jin ji aliyê mêrê xwe ve, ji aliyê mêrê xwe yê berê ve yan jî ji aliyê wî kesî ve hatine kuştin ku jê hez dikin. Sê jin ji aliyê kurê xwe ve hatine kuştin, jinek ji aliyê cîranekî ve hatiye kuştin, du jin ji aliyê xizmên xwe ve hatine kuştin, yek ji wan ji aliyê hevalê xwe ve hatiye kuştin. Sedema kuştina du jinan jî ne diyar e, di amaran de nehatiye eşkerekirin. Mutlu Kaya yek nimûne ji van jinan bû ku hevalê wê çû lê da bi armanca ku bikuje lê da, lê ji mirinê filitî, xwişka wê hate kuştin, parêzera wê hate kuştin û bi vî awahî ev zincîre meh bi meh berdewam dike ji ber ku tedbîrên hikûmetê li hemberî tund û tûjiya li ser jinan gelekî lawaz in.